Berî ku telefon û lîstikên elektronî bibe beşek ji jiyana me, cîhaneke dî hebû. Cîhaneke besîttir bû. Cîhaneke bi ken û bazdan û dengê qerebalixa di nava taxê de zêdetir bû. Lîstikên ku me bi xwe wan vedidîtin, ji ne tiştekî ve. Saetên dirêj bi cîranên xwe re, bi hevalên xwe re li pêşiya mala xwe û di nava cadê de derbas dikir. Di vê xelekê de em ê hinekî paş de vegerin. Bîranînên lîstikên kevin ê ku em li ser mezin bûne û heya roja îro di bîra me de mane, zindî ne. Di yek ji kombûn û civatê malbatê de, dema ku em rûniştî bûn, xwişka min ya biçûk derbas bû. Ew bi xwe ji nifşê telefon û înternetê ye. Di nava me de rûnişt û ket bîra wê û pirs kir. Berê we çi dilîst? Di dema we de çi lîstik hebûn? Beriya playstation û telefon derkevin. Wê demê her yek ji endamê malbatê êdî bîranînên xwe bi bîr anî û lîstikên xwe jî anî ser ziman. Îca civata me jî zîvirî civata vegera salên berê. Di rojên ku me lîstikên gelekî besît me dilîstin, lê kenê me tê de her meztir bû û berztir bû. Û li vir jî çîroka me dest pê kir, çîroka lîstikên di nava harê de, a ku mezin bûye û îro bûye çîroka nifşekî bi giştî. Li vir jî xaltîka min anî ziman ku gelek lîstikên wan hebûn, wan di rojên berê de dilîstin, lîstikên ku ew fêr bibûn heya derengiya êvarî pê bilîzin, taybet di rojên dirêj yên havînê de, dema ku malbat û cîran li ber deriyan rûdiniştin, Ev lîstik jî her keçan û xortan bi hev re dilîstin û di heman demê de hinek lîstik hebûn ku ew taybet bûn ji boyî lawan, ji boyî kuran. Lîskê me yî berê gelek bûn. Yek ji wan hestiyê ê bi şevê bû. Ew jêr digot darkê şevê. Bi şevê me em giş derdiketin û me ratê ji darkekî biçûk û me yekî wê bavê ta cîkî dûr me çavê xwe digirt û bi dû dê îca me gişa lê digeriyan êk bidîta ew direbihî û lîskek dijî hebû ew a xorta tenê yanî a lawka bû şêr digon laga giroverek çê dikirin û kevir lê rast dikirin û kevirekî din di destê wan de bû davê tênê wek xara bû. Yanî wek mesela lîska xara îca ji ew wê bavê te wan kevira ew kevirek derketa ji wê xêzkê wê rahiştayê Heta ku wî gelek bida hevdu, ê ku gelek dida hevdu ew direve. Û ji gotinên wê tiştek ket bîra kalkê min û wî êdî îştixalî temam kir û di wê demê de jî guhê her kesî li wî bû ka wê qala kîjan lîstikê bike û vê carê wê civat li ser kîja be. Kalkê min gelek navên lîstikan anî ziman, lê bi serenavên cuda. Lê tişta esasî di nav lîstikan de dîsa kevir bû û ferqa di navbera wan de jî hejmara keviran bû û awayê lîstika wê. Lîskê berê hebû hebû xêşkê, me jê digot xêşkê. Bi xêşkê mê bilîzin kab bûn. Ka bi rêz dikirin di hundirê wê li ser xwe wilo date li ser xwe date wilo li ser datanîn wilo hevdu rêz dikirin û îca li ser wê xêz xêz mezin bû hebkî ser wê xêzê sekinîn û davên wan kaba wextê ew kaba ê ku kabî wî lê diket û ji xêzkê derdiket ew kab jêr jêr re bûn evaya ev jêr digot xêzk çî de hebû sêberk hebû jêr digot sêberk dilîstin ew jî ew jî kevir bûn xêzk sêberk bûn. Ew sêberkane kevir bûn, ew jî siye bûn. Siye bûn me zanim ne siye ne çar ev vê hidûdî de bûn. Ew jî pê lîstin wek mesela nehberkê, nehberkê hebû. Nehberk hebû, sêberk hebû, rice hebûn, rice kevir bûn. Giş a guro kortik çê dikirin, kortik kortikê xwe çê dikirin û bi wan kevra yek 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 wilo dikirin bi dû hev de. Îca her her carê ê hinka kêm dibû. Ê ku hevdû dibirin ê wî kêm dibû, kêm dibû, kêm dibû heya ku nedima ji destê wî. Ev jî jêr digorice. Û tiştê ku pîrka min jî hate bîra wê ji vê civatê, careke din vegeriya rojên berê, rojên zarokatiya wê, dema ku cejn dihat û ew li bendî cejnê bûn, ji bo yî ku bilîzin, li vê derê jî ew hemû li bende bûn ku cejn were û ew bikaribin bilîzin, Lê vê carê lîstikeke cuda bû. Hêlan bû. Ne her hêlan. Hêlana ku bi destan hatiye çêkirin di geraca mala apê wê de. Her jî hêviya wan ew bû ku cejn dirêj bibe ku ew bikaribin têr bilîzin, her jê têr nedibûn. Yek ji wê lîska eydê kêfa me tanîn hêlan bû. Me ji xwe re garacek mala apê me hebû. Me werîs davêtê û em diketinê hing her yekê carê dora hinka ji me bû. Yek diketê û ê de ew dihejand. Heya em aciz dibûn em diçûn malê. Li vir jî kalkê min qala lîstikeke din kir. Her weke rojên îro navê wê gog e. Wek ku em jêr dibêjin tip. Lê di wê demê de ne goga rastî bû. Şûna ku gogeke hebe, wan ji hêriya devan ku li dora hev bi rengekî giroverî dilefandin ku weke şiklê gogekê derkeve, paşî jî davêtin mermayê, lê ne weke mermayê rojên me yên îro, mermaya wan jî ji du keviran pêk dihat. Û tîma ku bikaribe vê goka ku ji hêriya devan hatiye çêkirin têxe vê mermê di nava her du keviran de, Ew bi ser diket. Lîska gogê hebû. Darê wan hebû hebikî serî wilo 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 girêk bû. Herkê yek carkî wilo hebû û ji ew gogaya ne tib bû. Gog jî ji pirça deve çê dikirin, girover dikirin, şil dikirin zam çi wilo şil dikirin qenc bi tişkî û hevdû digirt û hevdû dikir eş dibû. Eş dibû her yek li her wek fetbolê. Her hinek li alîkî çekînî siye çar, viyalî siye çar ra cê di û bi wê gogê. Û îcarî bi wê gogê û îcar diket nav hevdû. Bi wê gogê kê dibir zora wî dibir diket golê wî ewaya direbihî. Evaya jêr digo gog. Tişta ku balkêş bû di lîstikên kevn de ku gelek alavên pêşketî jê re ne lazim bû. Her alavê wê gelekî sade û besît bûn û tişta ku li ber destan bû, Li gorî wê jî lîstikan ji xwe re çêdikirin û sebra xwe pê tanîn. Li vê derê jî xalê min lîstika xwe bi bîra xwe anî ku wî bi hevalên xwe re dilîst. Digot ku xwe li ser du tîman dabeş dikirin, her tîmek dixwest li ser tîma din bi ser keve. Lîstik boyî çend saetan dirêj dikir, lê her di nav van saetan de ken û henek bû heya ku wan saetên xwe derbas dikirin. Lîskek hebû navê Qerqera bû. Ji ewlo em çûn me lîst ser lo dikakê bû. Em deh hebana pênc û pênca bû û yek têketa ortê de û êdî wê lê xistana. Ya yek gi bêşiya gi nema keriya bireviya yê bigota Qerqera ya gi reviya bûk dasek jêr û oxta hevalî bê girtin û ê wê birdin. Û seyahe hebû. Walo me ji xwe re guroverek çê dikir. Firadan em car dî em çar pênc heb hevalê hev dû bûn û ê dijî wilo bûn. Îja seyhê xwe disefandin. Ê ji hundirê ew gurovera han derxista ew direbehî. Vê carê xwişka min dixwest nas bike ka diya min dema ku zarok bû çawa demên xwe diqedand. Lîstika wê a herî şêrîn li ber dilê wê çi bû? Vê carê diya min dest pê kir û civat giş li axaftinê diya min guhdar dikir. Li vê derê diya min qala lîstika xwe ya herî şêrîn li ber dilê xwe kir. Ew jî di demsala a havînê de helbet. Lîstikeke ku bi şevên dirêj ê havînê girêdayî bû. Dema ku cade ji sibeha heya êvarî ji bo yî lîstikê bû. Tişta ku herî zêde ji bo yî wan, xema wan ew bû çawa ji vê lîstikê têr bibin û her kes nedixwest wî dengî bibihîze Ku ji wan re bêje werin vegerin malê, êdî roj xelas bû. Hinek ji lîskê berê jî hebû zaroka pê dilîst û me di wextê me de jî me pê dilîst jêr digotin çavgirtînkê. Çavgirtînk çilo bû wê me rê wecihê xwe bida dîwar û me li çavê xwe bigirtaya çend heb hebûn wê xwe veşartibana. Îca bi şev bû ev lîskaya yanî me bi şev pê dilîst. Em ê li wan bigeriyana. Ag me ew bidîtaya me berî wê nedihat destê xwe li dîwar dixist me digot yanî em diçû yanî ino dora êna çû. Ev lîska hanê jî yanî girêdayî bû bi meha havînê. Ji ber zivistanî tu nikarîbû derketa ji derve te vê lîskê bilîsta. Pirê êna havînê zaroka ji xwe dilîst û bi şev bû. Bi şev xwe vedişart. Diya min jî li vir qala du lîstîkan kir. Lîstika yekemîn li ser resîfa şari'ê bû ku cih giştî jî dibû qada lîstikê. Û lîstika din li ser erda cehdê bi xwe bû û heger resîf mezin ba û firehtir ba, helbet ew jî têrê dikir. Lîstik ew jî ji çend xelekan çêdibû. Xelekên bi hejmar bû û her yek gerek bû ko li cem wî alaveke ber destî wî hebe yan jî qutiyek muellebata ko li şari'ê hatibe avêtin û bi toz û gemarê dagirtî bû. Ku ew bi tena serê xwe têrê dikir ku ev lîstika xweş jî temam bibe. Û lîskek din jî jêr digot Alî Watî. Alî Watî çilo bû? Meselen ser redîfê bû û erd hebû. Meselen digot Alî. Êk biçûa li ser redîfê û gil û hinek ji wan li erdê bimaya, a li erdê dima ew dixesirî. Û digot watî meselen ew jî îca eksî wê nabû. Êk li erdê dimaya û a derket ser redîfê ew dixesirî. Lîskek din jî ew jî girêdayî bû bi havînê din yanî di bi ro de zaroka ji xwe pê dilîst ez jê re digotin hoqa. Hoqa çi bû? Sê mureba bi hevdû dirisimandin û elbak meselen ev ê serdînê bû mielebat wilo dije herî dikirin û ji xwe re pê dilîstin. Çawa dikirin? Meselen dixistin murebaa ewil de û xwe ser wê murebaayê de diqevastin a di dua û a sisiya. A ewil xelas kirin û ca dixistin a di dua de. Heya hersê murebaatê xwe xelas dikirin direbihîn yanî ji wan re dibû wek nuqtakê û ahwilo berdewam dikirin heya ku ji xwe re min e bê çend nuqta dihesilandin. Lîstika din jî bi tena serê xwe ye û ji navê xwe hişt ku xwişka min jî ji cihê xwe çeng bibe û pirs bike erê we çawa bi vê lîstikê dilîst. Lîstika Eşt û Merra, weke ku çawa xaltîka min anî ziman jî, îca ev lîstik herî zêde li ser darikekî bû. Darikek ku ji text bû. Ew bi xwe wê lîstikê bi giştî dimişand. Her yek di destê wî de darikek hebû, her yek hewl dida ku herî zîrek be ku bikaribe û bihêle ew dar biqulipe û rûbereke zêdetir bavêje. Lîskek me yê dijî hebû, me berê pê dilîst jêr digon eşt û merra ewaya di textik bûn. Textikekî piçûk bû û yekî piçkî mezin bû. Li erdê datînin, me li ê piçûk li erdê datanî û me ê mezin li terefê wî dixist. Wextê bilind dibû îca me ê mezin car dî lê dixist ji bo min bi dûr bixîne. Bi dû dê îca kî direbihî ê gelkî dûr xista. Me bi wî darikê biçûçik qiyas dikir bê çend darik hebûn ê gi gelkî dûr xista ew direbihî. Di heman demê de di kombûnan de û herî zêde jî cihê lîstikê gelek caran odeyên malan bû û tişta ku ji te re lazim bi tenê gilabiyek yan jî fistanek û gulîskek bû. Beriya wê jî şertên lebê li ser hev dibêjin û qebûl dikin û tîma ku binkeve êdî wê cezayê xwe pêk bîne. Li gorî axaftina kalkê min digot, ê zîrek ji nav kîjan tîmê de ji nîşanekê, ji tevgerekê gerek bizanibe gulîsk di destê kê de ye yan li cem kê maye. Em li hevdû civiyan me bi hingulîskê dilîst. Mesela şeş, heft heb em xort û Hebûn û hewî ûlo wek xelek me çê dikir û em dirûniştin. Be çayê gelabî bûn, çîk tune bûn, pantolon elhamdulillah tune bûn. Ve îca yekî bigeranda, ew hingul bige dawa kê de ba, bi qirka wî digirtin ew aya direbihî îca şer jî dilîstin li ser. Şert bû. Ve îca bigerandaya ew hingul destê xwe dikir dawa îna ji wî derdika ê destê xwe dixist dawa gişa. Ker nema zan bê ka hingulî cem kê. Îca ê ku zaneba wê lê bineriya wê yek jê tim Miraqa ê ku bixwesta tê dirxîne. Wê lê bineriya heger mela mihê wî ya wilo madê wî nexweş be ya bikeniya ya vir de wê de diçûn qirkê digirtin ew direbihê. Pîrka min jî got ne şert e ne merc e ku tenê em bilîzin. Gelek caran piştî ku em diwestiyan ji lîskê, em rûdiniştin, me bi hev re stran digotin, me çîrok digotin. Her straneke jî behsa çîrokekê dikir. Gelek caran stranên ku me digotin li ser lîstikên me bûn. Her çiqêsî dengê me gelek caran ne xweş bû lê me stran temam dikir, lê di nava kin de helbet. Heya ku em enerjî û taqeta xwe vegerînin û careke din em lîstika xwe temam bikin. Stranê me hebûn, çîrok hebûn, me ji xwe re ji xwe re pê çêt, me ji xwe re. Çê dikir, me çîrok ji hev dûr digotin, me distran, me tişt digotin. Yek jê hebû digo hop hopê qere topê. Pezê mîra li ku diçêrê digo li qelêş. Çi dixwe nan û kêç, çi dirrî safî herrî. Ewa ev yek ji wan bû. Û a di jî a digo dîko dîkil axa. Go dî hebû dîkek. Go me jinkê danê xwe raxist go dîk hat niklê xwe lê xist. Go pîrê rahişt kevirkî avêt çavê dîkî rija. Go ha go jinkê banê kirê go dîko dîkil axa go go quzel qurta bavê dîk go go çima go ez çûm xwe ristan min ristan hatî eskerkê giran ser pîra dudiran çavê min rijand ji bo li Begdan. Em li hev diviyan me her kê ji xwe re tiştek digot. Îca kalkê min berê xwe da xweha min ya biçûk û jê re got, Ev bi tenê wensa me bû. Ev lîstikên ku me dilîstin, wê çaxê ne radyo hebû ne tilvizyon hebû, tiştek nebû di demên me de. Dema ku dibû wexta lîstikê ku ji danê esrê dest pê dikir heya deringiya êvarî, ev bi tena serê xwe wensa me bû. Me lîstik dilîstin heya ku şev ketiba erdê û bibe dema derbasbûna malê. Em xort li hev vedihewîyan me bi sêqefşkê. Jê digot sêqefşk. Sêqefşk çilo yê? Tê sê qevza bavêjê tê tişkî ji xwe nîşan bike ji bo te ya dûr tê çemke xwe ser bê çi qasî xwe bilind dikir aliyê li davêjê evaya jêr digot sêqevz. Ev sêqevz bû ev jî lîskek bû. Digote yek di du sisê a sisiya îca tê xwe bilind bikire û tê çem kire aliyê dê. Ka bê çi çi qasî çend gava te xwe bilind dikir avê aliyê dê. Ev jî lîskek bû. Li vir jî xaltîka min iştexaliya wî temam kir û got, Xwezî ew lîstik vegerin. Xwezî ew roj vegerin û ev nifşê nû jî êdî bi van lîstikan mijûl bibin û bi wan bilîzin. Şûna ku dema xwe li ser telefon û enternêta biqedînin, ne tenê ji ber ku çavan diêşînin, lê di heman demê de ji ber ku mejiyên wan jî mijûl dikin bi tiştên vala û bêfêde. Xwezî ew lîstik careke din vegerin ku careke din ew jî weke me kêliyên xweş, kenê ji dil û lîstika ku demên wan tije bike, bilîzin. Em dixwazin ev lîsk vegerin ji ber ku zarokê ana ser van telîfona çavê xwe li ser kirine û mejiyê xwe jî li ser kirine. Em dixwazin ev lîsk vegerin. Ge ev zarokana van lîska bilîzin û gi bêtir wê aqlê xwe jî bişixulîn ser van lîska û wê bêtir çê bibin û wê terka van tiştê pîs wek van enternêt û ev tişt telîfon bikin. Xwezî ev tişt vegerin. Û bi vî rengî jî me ji bîranînên lîstikên berê ê ku dagirtî bûn bi ken, bi bazdan, bi tiştên berbidest, Kêliyên ku her kesî kom dikir, ji kuran û keçan, ji cîranan, ji dost û hevalan, dibe ku îro telefon derketine, enternêt derketiye, lîstikên gelekî pêşketî derketine, lê her dem vegera û bîra rojên berê di bîranîna her kesî de ye. Careke din em bifikirin, lîstik çendî besît û sade bûn, çendî kenên ji dil bûn, demên xweş ku me bi hev re derbas dikir, dibe ku em karibin beşeke biçûk ji wan îro vegerînin û bi dilê zarokên îro dagirin ku em bikaribin kêfê, pêwendiyê û bîranînên rastîn ava bikin. Spas bo guhdariya we, ez Sîdan Hisên bûm di xeleka îro ji podkasta Bîrdanka Cizîrê.